Îro li bîranîna heval Sara de em şehîdê 73 fermana şehîdê azadiyê bîr tînin. Rêzdarî beşna xwe ji ber de tewînin deqîqeke rêzgirtinê li xatira şehîdan. Em jî weke li pîşoka heval Sarayê me ew jî weke fikrê wê serokatî xetanekî de kar û xebatê xwe da meşandin. Em jî li pê wê dozê ne weke dayikê Şingalê em jî li ser vê berxwedaniyê em jî kar û xebat bine meşandin. Em jî li pî doza şehîdê xwe ne. Duyemîn heval Sara em hatin perwerdekirin. Em dibêjin bi fikrê wê mezin bûn. Belkî dibêje nebû nesîbê pir hevala ku tu bibînin jî. Vê jî çîroka xwe terî dîtin heval Sara. Çima ji ber ku zû însan pê van bû. Gargarê ku heval Sara dikir însan zû pê dît. Qenaet dikir însan. Xwe pir deyndarê wê dibînin ji ber ku me taleb kir hate jî kombûyîna me bû vegerê di êvarî. Ev kareset bi serê wan dihat, hîn jî xwe ew deyndar dibînin an jî hîn jî xwe mahcûb dibînin. Yanî mahna çi? Mahna ku Kurdik li Kurdistanê nemaye. Me hemû kirine bin betonê an me xistine bin erdê. Ê heval Sara di wextekî wiha de bi taybetî jin, mesela milê civakê feodal heye, urf û edet û teqelîdê wê hene, hinek zagonê civaka hene ji vê re rê nadin. Taybetî heval Sara çima em dibêjin him tekoşîna wê, him sekna wê, him helwesta wê, him tevlêbûna wê em her sal bi bîr tînin. Bêguman wextê em vê dibêjin hemû şehîdê me jî cîkî xwe yê cuda hene. Ji ber wan hevalê me pêşengên me ê dika şehîd bûyîn. Her tiştê bikeve ser milê me em ê bikin texsîr nakin. Ser rêya vê rêya şehîdê xwe em ê berdewam bibin heta dilopa xwîniya dawî laşê me de heye em ê kar bikin û tiştê kete ser milê me em texsîr nakin. Bi rastî niha ne weke hingê ye ji ber em weke ser vî fikrê serokatî em meşîn. Ji bin zilmî û zorê em derketîne ne weka berê. Weka çavê jinê vebûne, guhê jinê vebûne, ew zilm û zora berê nema. Pîroz e lê heva.